Navenda Sûriye ya azadiya rojnamavana dê Kombenda Rojnamavanên Sûrî eşkere kir ku bêhtirî 14 bin pêkirîn derheqê ragihandekarên Sûrî çêbûne dê heyva adara çûyî de. Navendê diyar kir ku binpêkirinên dê heyva adarê de bêhtir bûn lê gorî her du heyvên dawî de. Ku dê heyva çileyê de bi tenê 10 bin pêkirin û heyva Subatê 11 bin pêkirin hatibûn tomarkirin. Raportê her wiha diyar kir ku binpêkirinên lê dijî rojnamavanan berdewam e lê Sûriyê. Tevî derketina biryarek navdewletî ji Netewên Yekgirtî bi hejmara 2401 ku têde daxwaz kiriye bê rawestandina şer lê hemû bajarên Sûriyê de ji bo heyama 30 rojî de. Li gorî navendê ku dê heyva adarê de 4 rojnamavan hatin kuştin. Ku rojnamavan Beşar el-Attar û Ehmed Hemdan û Ubeyde Ebu Emer hatin kuştin. Di encama topbaranên belafirên Rûsî lê ser Gota Rojhilat û berdewam kir ku çalakvan Suheyb Beîyûn hate armançkirin dê topbarana topxaneya rejîmê li ser bajarê Dumê lê Gota Rojhilata Sûriyê. Raportê berdewam kir ku binpêkirinên ku hatin rûdan dê heyva borî de ne bi tenê bê kuştî bûn. Hindek rojnamavan birîndar bûn û bêhtirî 5 ragihandekarên din hatin girtin û êriş hate seryeke din û rojnamavanek gef lê hate kirin. Raportê berdewam kir ku yek ji wan çalakvanên ku hatin birîndarkirin ew e Geyas Ebu Qusey. Di encama topbarana Rûsî lê bajarê Eyn Terma yeke din birîndar bû. Di encama teqîna mayînekî lê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ku çekdarên PYD lê wê deverê çandibûn. Di dawiya raportê de navendê eşkere kir ku hejmara rojnamavanên ku hatin kuştin lê Sûriyê ji destpêka adarê sala 2011 ta adara borî gihiştiye 403 rojnamavanî.